Rêberê girtiye Peyama Abdullah Ocalan peyamek arasteyî serokeşîrên Bakur û Jilatê Sûriyê kiriye Ocalan di peyama xwe de dibêje yekitî û piştgiriya we ji Kurdan re li ser bingeha pergala neteweya demokratîk xwedî wateyeke mezin ew wan bi vê yekitiyê bingeheke dîrokîya nû di navbera gelên Ereb û Kurd de ava dikin. Bi kurahiya dîrokê her tim dostîtî û biratiya navbera gelên Ereb û Kurd de li pêş bû. Ev yekitiya ku hûn îro bi rê ve dibin ji aliyekî ve dîrokiya û ji aliyê din ve jî civakî ye. Ocalan di peyama xwe de gotiye ez piştgiriyê didim xwişk-biratî û her wiha hevbendiya gelên Kurd û Ereb û Divê Kurd û Ereb bi hev re bijîn û ev jî bi piştgiriya we ji HSDyê ve girêdaye. Piştgiriya we ji HSDyê re xwedî giringî wateyeke mezin ew hûn dikarin roleke giring û dîrokî di avakirina Sûriya demokratîk, ewle û yekgirtî de bilîzin û giringa Ereb, Kurd, Sûriyan û Asûrî her kesê li vê xaka pîroz dijîn ji bo vê biratiya dîrokî tev bigerin.